Diyar dema te xweş be. Diyar rastî jî em dixwazin wê meseleya han baş nas bikin. Niha li gundên Qereçoxê çima av tune li hemberî vê yekê şaredarî çi dibêje ji bona kê peydakirina avê ji xelkê re kerim bi goşal matê. Belê rast dem baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe ku te jî ewilî te behsê kir ku rastî yanî bê av jiyan nabe. Ev heqîqetek e ku her kes dizane. Lewma em niha li gundê Qereçoxê ne rastî piştî gilî û gazinên milet duh me re diaxivîn ku em dixwazin bi riya qenata we Ronahî TV em biaxivin li ser meseleta qutkirina avê. A rast ev deh roj av li ser gundê Qereçox hatiye qutkirin. Wek em zanin niha herêma Koçerat bi giştî yanî te herî çi gundê Koçerat e Bîrê avê hene. Yani tu bîra hewşa de dikole her malekî xwedî bîrê avê ne û ava we zehf e. Lê gundê Qereçox ev bîrê avê li cem wan nîne. Ji ber ku erdiya we rastî av tê de tune ye. Lewma yani bi dehê salan ev gunde çawa ava xwe dike ji ji em bêjin cihê avê ku li gundê Hemze Begê ye li wê derê avê ji xwe re tînin gundê Qereçoxê. Lê niha rastî jî a rast ev deh roj e av li ser Qereçox hatiye qutkirin. Lewma piştî gilî û gazinên xelkên gundê Qereçox piştî Me re axivîn piştî ser telefona, ser înterneta hewl didan ku dengê xwe bigihînin saziyên eleqedar, saziyên peywendîdar. Çima av li ser gundê Qereşox hatiye qutkirin û bi taybet niha di vê demê em tê de rastî dem havîn e, aras av li ser we qut bû yanî ne ava şûştinê, ne ava veşûştinê, ne ava vexwarinê yanî av bi temamî li ser gund hatiye qutkirin. Lewma rastî aras niha em li gundê Qereşox in, em dixwazin bêhtir vê Salfê nas bike vê vê li xelkê gund şînê gund a vi derên bi me re amade ne ez dixwazim bêhtir ji wa fêm bikim ji wa nas bikim gelo ev av çima hatiye qutkirin av ji ku derê tê gundê Qereçox û ev çend roj e li ser wa hatiye qutkirin heger hevkarê me yê kameravan me alîkar bibe ya baget û keremkî vi derê yanî me ji niha behsê kir ev çend roj e av li ser gund hatiye qutkirin av ji ku derê tê û çima hatiye qutkirin. Ez ez heta ji gundê Qereçoxê gundê me teqrîben 90 mal heta 100 mala tê heye belkî 500 insan nefer tê de heye û bi 10000 insan heywana tê de hene zêdetir jî. Mişkila me ya avê ji ji kevin de ye ji ber dibêjin a tebeqa erdê avê rexwenînin. Dewletê beriya niho di bîr ji me re kolan derneketin. Û îsal esas par navê me nezelandin xutê de bîrge emîq ji me re bê kolan me ji ber sûret ji we re dayî xuyakirin jeolojiyê Rimêlan ino bîra we divê re çarseda banî de. Esas mîzanî ji me re xesisandin û 50,000 dolar ji bîrê re xesimandin û 25,000 jî esas got masarîf zêde wan em ê îdafe bikin em ê ji we re bîrgê bikin mişkila Qereçox avê em ê hel bikin ji ber mişkila me ji kevin de ya. Û gundikî xweypaza û însan tê de hene û tenê heyat bê av nabe jî. Em fajiîn bîr hat kolan şixulê heyvkê. Kî hat bî kolan kî hatin? El esas nizanim şîrketa miyah pê rawî û beledî pê rawî hefara hat. Hefara esas emîq e. El esas li Hemze Begî cihê wê kolayîn ku li wê dê ji me re bikolin. Carekî din gotin me emîq e. Weta got emîq e me got gotin li gund wa em ê 600 metre bikolin li Hemze Begê 600 e. Me got li gund bê kolan. Meselen feyda me çêtir e, masarîfê hem hindiktirên karebe nêzîktir û em gund û xwe karin guhdanî bikin. Heke tiştek lazim bî em gund jî em ê alîkarî tê de bigene. Piştî 20 roja piştî 20 roja heyvgê em fajên in wala hefara nezilî û çîgî me muracaa reqî mutehid kî mutehid got eqda min 250 metre ne 300 metre. Em bi rastî em gund hemî jî man faceyî û hatin ceribandin ba ceribandin avê me berê zanî wexta ku 200 metre 300 metre ve dernakeve ne hewce wê xisarê zêde bikin jî ew ava berdayî tê de ew ava diceribandin piştî deh deqa bîr mator dihat sekinandin û ev em nizanim vê çawa çêbî beledî û û şirketa miya tê de çi tifaq mutehid re girê da wan em wê em wê nizanin ew karin lê bipirsin ka ji ber çi 200 300 metre kolan û ji me re gotibûn 600 metre û ev banga me hêviya me ji hevala ji hikûmetê ji îdarê ku çareseriyekê ji wedayê Qereçox re bibînin ji va insanê re ji va heywanetê re û heyat bê av jî nawa û saeta we xweş. Gelek spas. Belê ara sezê vidarê peyamekî dî jî bigirim ber zekat û keremkî vidarê yanî niha gelê tişt anî ser ziman. Ya herî sereke em dixwazin fêm bikin çima av li gundê Qereçox ku bi xwe nayê. Wek em zanin herêma Koçdarat bi giştî tu çi herî kî gunde her malek bîrê wa hene ava wa zehf e. Lê gundê Qereçox bi taybet çima av nayê? Mişkile çi ye? Yanî destpêkê em xêrhatina qenata Ronahî ne. Qenata Ronahî dengê xelkê Rojava ye. Em spasiya we dikin hatin. Di pênciyê de hatiye avakirin hingê ve ava Qereçox nîne. Yanî ne nîga hatina avê nîne. Yanî bîr kolan, çend bîr kolan derneketin. Vê axiyê got em ê behrî bikolin. Komîna me çû rex wa got em ê bînin di gundê xwe de bikolin deqene çavê me lê bê ew bên. Beledî hat kola ew kir çû 200 metre kolan lê dan ew bîn. Em hêvî dikin heval ser bisekinin, rêxistin ser bisekine, hemî ser bisekinin ev perê bîrê kî va çû. Dizîn tê de çêbîn. Bila ew pere bê xuyakirin. Komîna me pê geriya jî. Çon derna sualkên ka perê me yê bîrê kî va çû. Ta 200 metre kola ti ser esasê 600 metre hatî. Kî kola ew bîr kî kola? Belediyê biriya belediyê hatiye kirin kola. Belediyê hat ser sekinî komînê deng ser mecmûa rê kirin gotin kesikî neçir rex destê belediyê de bila beledî pê va rawe. Gundî yanî hemî jî neçûn rex. Çûn got ka çi ji we lazim e got tişt ji me lazim nîne. Hêristin ser reheta xwe. Talî da te hewnî komîna me çû rex ji ber çi te hefarê radike? Eqd re bekir got 250 300 metre tinê ez wî bikolim. Çawa gotine mane gotine em ê behrî bikolin. Çunke hemî dera da got em ê behrî bikolin. Behrî 200 metre 300 metre Qereçox de na yani maruf. Beledî me vê ew hêvî dikin ew pere kî va çûn. Bila bê xuyakirin. Komîna me pê geriya hemî pê geriyan ew pere nehatin xuyakirin. Û ava me ji Rimêlan dihat. Bîrek li vê dê Rimêlan kola ji me û çiyê re. Rojê isbu'ê saetek ji Qereçox re dihat. Ma bo em razî bûn. Û ser wê saetê jî em razî bûn. Me digot hema em namîn bê av. Nuha ew saete jî lexwe kirin. Çima lexwe kirin? Çima lexwe kirin? Yek em ê bax. Çiyê? Çiyê ji me û çiyê re wî. Sê roj ji me re wî, sê roj çiyê re wî. Em çin rex muwazifê wî bijî çiyê qut kirî ser we. Di do di şexsê ereb danîne ser em em kurd hemî di destê sê di du ereb dane. Bêjin çiyê hevala gotiye me qut ke. Hevala roj fitregî ser gund qut kirin isbu'êgî. Ji ber çi? Ku darê me û heywanê me ji xelkê Qereçox baştir in. Çend mal Qereçox dane? 102 mal in, 103 mal. 102 mal niha mane bi bê av. Bê av in. Ma ev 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 bî 15 roj. Yê me çi? Yê me yê avê ser avê sekine. Çi li wê dê yê erebê jî tu pera nede me ez avê ji te re bernade. Avê tu pera nede me ez avê ji te re bernade. Yani giyay hed giyan dest ketine destê wa de dîsa. Wa eyb e ya. Yani giyay hed gî hîdi hîdi nayê ew kirin. Nayê tehemel kirin. Heqa şehîd û talî dan bikev destê di du ereb da nikar nikarin av jî gund ra peyda kin. Gelek spas. Dayika ez dixwazim bi derî ji te nas bikim. Da yanî rastî ev niha behsêke bi jev derdora 10 heta 15 rojan e av li ser qereşo xwe dibûye. Lê wîn çawa jiyana xwe çê dikin, wîn çawa xwe dişîn û veşîn weke gotî ava ava vexwarinê wîn ji kî va tînin. Em spasiya we dikim. Ser çava qinata ronayî, ser serê me û ser çavê me wextê tu bi hewara me hatî. Ev tu zani şêstê de ev Ma gunde hatiye ava kirin û heta niho halê me ev hale ye. Em di vi hali da ne. Tu zani ne axayê me li me dibixweyî, ne gundiyê me li me dibixweyî, ne kes lê dipirsi. Gund kes eleqa xwe ji kes nayîne. Heçî heye bê ma min tijgê. Yanî wextê bihêl hêviya yekê ve wego jingî ez û xwe Eço me heta Hesekê rix mihafizo xwe jî heta min teneke birine min got şêv û roj em pê keran e em pê ewan e helkî ji me re bibînin. Dîsa got bi riya riya milet a milet çingo ev ji neçone ketin eksê şikayet kirin nehêliştin av dîsa bê bîrê ji me re bikolin. Rast e bîr kolan e ez bêj kurê xwe bîr kolan e û ew kirine lê hemi dizî pizî tê dayî. Hemî ew tê dayî nahêlin çêbe. Vige di tirins rex mala min û xwe ne. Vige kolan e hingê xweyê bîrê ya hefarê hatin got av tavê serê ewê wextê gund telebe bike em ê ji we re bêxin ew in. Kes guhê xwe neda me. Heçî heye bêje bila bila ev milate bimir. Yanî ne wesan ye. Wextê ev sedê salan e em di vê dê de ne. Berê şikil gû. Niho şikil gû. Berê em pê du teneke av dieyîşî. Niho bîne xwey zarok bîne xwey mal bîne xwey ew paqijî çêbiye çîmento çêbiye. Yanî nabe ev gunde hosanê we. Yanî ser hikûmetê jî ji me re nekir û ser hevala jî îdara zatî jî dil xwe da li îsas ji me re bîr ser ewa mecalisa. û belediyê el esas hatin bîrgî ji me re bikol. Lê biriya komînî hûn çi dikin? Komîna gund çi dibije ser vê meseleta avê? Komîna gund heçî hey bijî ma min tijgî. Ma ne av ji hemiyan re, gundiya hemiyan re ne kesek û du kesan re. 24 heta erebê me teng tê de ne em çin gunda avê tînin. Em çi gunda avê tînin heta hev eyn tawîle jî erebê me çin cana jî ê taqane xel êdî kerhebe bîne heq û ew êdî avê naden me. Yanî ew ev du sal e Eliyê Mihemê Îsa li beriyê Bîrgihê cim'ê Qereçox li ser bîra Eliyê Mihemê Îsa ne. Pezê gund jî li ser bîra û av de. Yanî ne wesaniye. Gundik sed not û pê not û sê mal e. Yanî çi dixwazin? Herî dawî de hûn çi dixwazin? Em em bîrgî dikolin, bîrgî dixwazin. Yanî yanî di vê heyatê de me jî heyatik xweş divê, me jî av divê. Yanî em mînin ser neşûtî, pezê me mînin tî, zarokê me dimînin neşûtî. Yanî em daxwazikî ji we dikin, hîvî û rica hûn bîrgî ew gî ji me re bikolin. 75,000 dolar xwe li bîra Qereçûx dane el esas ser hesabê bîra behrî bikolin. Di koçkê xwe de gotine. Koçkê xwe de gotin em ê behrî bikoline. Piştre piştî me hewnêrî rîk derbas bî çû got çira çi? Got exda min xilas. Exda te çir xilas ne mane ser hesabê behrî. Got behrî navça naftê derkevte. Bila ew nafta derketiya bila me feyde ji wê naftê jî bidîte û we ji wê naftê bidîtiya we derek dî bîrî ji ber bikole. Wextê rast hûn rast şixulin. Wextê ew be em daxwazigî ji we dikin hûn ecalgî ewgî micalgî hûn ji me ji Qereçox re bibînin rastî bê îro havîne heyata me nîne. Ez şexsik jê me mala min ev ava xetê tê jî firra avê nakî min. 24 heta trimbêla min vê mazota giran. Vê ewa giran 24 heta kurê min rojê şeş neqle av ji çola tîne. Yê re vê malê re vê malê û ez serkeftinê ji we re dixwazim û xê ser serê min ser çavê min. Belê a rast yanî rastî jî Gelên bajarê Qeraçûx an jî gundiyên gundên Qeraçûx bi vî rengî peyamê xwe tînin ser ziman. Rastî jî her yanî hestekî girtine dibêjin ku bêhtirî deh 15 rojan e av li ser wan qut bûye û nexasim havîne jî. Rastî jî bê av jî jiyan nabe yanî her tişt mirov dikare tehemul bike bêje dexem nake îro siba wê çareser bike îro şev çareser bike lê meseleta avê rastî jî pêwîst e bi awayekî lezgîn aliyên peywendîdar aliyên eleqedarî ku niha bi rêya Ronahî TV me dişopênin û vê mijarê dibînin Pêwîst e bi demekî lezgîn de, demekî acil de li ser vê mijarê bisekinin û mijara ava gundê Qereşik were were helkirin. Ey niha li gundê Hemzebegî av ji Hemzebegî dihat gundê Qereşik. Lê dibêje ev 15 roj av ji Hemzebegî jî nayê Qereşik. Qereşik ta maye bê av ne ava ne yanî rastî jî havîn e bi bêhtirî 150 malan li gundê Qereşik dane hemû mane bê av. Yanî ew dibêje ew dihêlê hêviya wê va û dihêlê hêviya wê va pêwîst e bi awayekî lezgîn Saziyên eleqedar, saziyên peywendîdar li herêma Koçerat li ser vî mijarê bisekinin û pirsgirêka avê li gundê Qereçox demekî nêz de were helkirin. Yanî mirov dikare bi vî awê rastî jî behsa pirsgirêka avê bike li gundê Qereçox ji xwe xelkên Qereçox jî rastî jî bi bi zilamên xwe, bi jinên xwe peyamên xwe anîn ser ziman û û hêvîn xwe anîn ser ziman ku dibêjin pêwîst e demekî nêzik de ev meseta avê li gundê me hel bibe. Belê. Diyar em dixwazin tu wê nameyê bide xelkê gundên Qereçoxê. Wê ragihandina me vê bûyera ham bişopîne heta ku êdî were çareserkirin. Yanî kamîreya me ji gundê Qereçoxê nayê heta ku av bigihêje wan. Ji ber ku mafekî wan yê rewa ye gundên Qereçoxê êdî av bigihêje wan bawayekî adilane weke hemû insanên li ser vê rûyê vê dinyayê. Gelekî spas ji bona ke derxistina vê bûyera han nûçekanê me Diyar Hesan. Her wiha em spasiya mêvanê te jî dikin. Di bawekî zindî ji gundên Qereçoxê li gel me hazir bû.